بله تماشاوان هجا لسر و مجاره از برای خوبت میوان خواه نویسکار بوبê Eser ج سویده لگل منه ماموستا دم باش جارا کدن PKKê دستریجی لخاکا herêma Kurdistanê kir و ایریشی پیشمرگیان کر پلانا کو PKKê لherêma Kurdistanê birê vedibe و dimeşîne çiye gelo؟ gelek spas Spas boteş. Slav reis. Sıla burayız bu temaşavan heja. Naha me gelek jara bahsa vekili sedama PKK habuna PKK le başuri Kurdistanê Armanca hedef eveku ew destkeftına Kurda kul başuri Kurdistanê destkeftini têkbirin. بله Me gelek jara gotî gelek insanı dijî gotî PKK derxistinek bi destê dagirkerê Tirkiye hatî damizrandin û niha hêdî vatişna eşkere dibe û taybetî jî ka nivîskar û rojnamevanê Tirkiye di van demên talî divê eşkere dike. Ji dema derxistinek ji bona hêjayên Kurdistanê bên damizrandin ew ê her karê xwe bike da ku Kurd nebin xwediyê xwe û çû destkeftina. Me gelek jara û berê jî gotibû wekî cenabê we jî gelek jara anîbû zimên بله evana jara ewrî û wê ne jara talîbî jî. Niha PKK divê em ji nû ve li ser wê bihizirin, li ser wê bifikirin û em xala welatparêzî çi ye ji nû ve şirove bikin. Herkes gelek insanên me, mirovên me, Kurdên me dibêjin ku PKK welatparêz e. Li gor min welatparêzî ne ew e ku. Welatparêzî çi ye? Tu welat diparêze. Lê PKK kîja welatî diparêze. Di eslê xwe PKK di Tirkiye diparêze û dibe parêzgerekî komara Tirkiye. Dema ku tu welatparêzekî Tirkiye yani welatê Tirkiye biparêze li gor vê jî ka tê hemû bûyer û kiryarê xwe li gora wê tê pîlan û proje bike. Pîlan û projeya PKK jî ew e ku heta ji wê bê heta ku bikaribe ew ê şerê başûrê Kurdistanê bike. Lê di eslê xwe de di koka xwe de di bingeha xwe de divê em bizanin ku ne PKK İran, Türkiye, Suriye yani Arap ve Acem şerri bakurê Kurdistanê dikin da ku wê derê nege tûmaf û azadiya başûrê Kurdistanê me besata belê te negiştim. بله تا گوت باکوری کردستانê mi got me besata başûrê Kurdistanê herêma Kurdistanê Ne böyle li başûrê Kurdistanê çi hêja li bakur şu hal kirinin yani bakur PKK li bakurê Kurdistanê tu hêjayek neştî welatparêzek şorojgerek tevgerek neştî li bakur Kurdistanê bibe. بله Armanca hedefa PKK devletên dagirker niha hemû tenha başûrê Kurdistanê mayî. PKK vê kiryara xwe vê bûyera xwe jî nesekine. Min berê jî gotibû gelek camêr û canika jî gotibû heta ku başûrê Kurdistanê li ser xwe be. Heta bi başûrê Kurdistanê gav bi gav ber bi serxwebûn û azadiyê here PKK ew ê şerê wan bike ji ber ew şer li gor daxwazê dagirkerên me باشه çi İran çi Arab û çi Tirkiye. باشه مامۆستا بوبê herdem serok Mesûd Barzanî dibêje ku şerê birakûjiyê hêla sor û qedexeye û hatiye heramkirin. Çima PKK vê helwesta erînî ya serok Mesûd Barzanî û hikûmeta herêma Kurdistanê îstîqlal dike û ji bo xwe ji bo berjewendiya xwe kar dike. Helwesta serok Mesûd Barzanî. Niha berê her tiştî divê em Kurd bizanibin, bibînin, bibin xwedî helwest ku em îro xwedî şansek mezin e ku serokekî me wek rêzdar serok Mesûd Barzanî heye. Serok Mesûd Barzanî gelek derd û êş û serxwebûn û têkuşîna gelek Kurda ye. Wî gelek şerê Kurda xwe dîtiye kitî nav dibe. Lewma jî ka serok Barzanî dema ku şerê Kurdan bi Kurdar e qedexe kiriye Armanca hedefa wî tiştekî dine û ji vê PKK bi awakî din dixwaze bi kar bîne.
نها divê em bêjin ku kîja Kurda Kurd divê hemberî kê şer nekin Kurd divê hemberî ew Kurdên Kurdistanê di parêzin şer nekin Kurd divê hemberî ew kesên ku daxwaza Kurdistanek azad û serfa dikî şer nekin dema ku hêzek partiyak heger li dijî berjewendiyê Kurd û Kurdistanê be ew bi tenha bi şer dikare şolê bêrakirin ew bi rica bi çawa bişer mamosta Bûbê mamosta Bûbê çawa bişer yani derketina derxistina PKKê wê çawa bişer were derxistin PKK hebûna PKK wê çawa bidayî were yani niha PKK tücari bi rehetî bi xweşî bi azadî Kurdistanê naterkînin ji ber ku ew ne destê xwe ye heta ku dagirkerê me bixwazin ew li Kurdistanê be lewla jî dema gotu bine ez ê misalekê bidim ji bo ev gotina min ê berê temam bibe niha bi tona bi gelek dewletên Erebanin ev devletê Ereba çawa hatin damezrandin Erebar hemberî hepî şer kirin dewletê xwe çê kirin desthilatî waye damar çarlık Rusya yani damar Rusya belki bibin derbaşi Sovyet'e bibin yani derbaşi sosyalist bibin bir şer hadi kirin bir hazara bir milyona insan kuşun her devlet tekte damızlandın ev devlet buna berjevendiya devlet bunu divê şer lehemberi ev kes û kesadi partiyên hêjayî vê welatî dipayîz bikin divê em yî gavê ve helqelemêxin eger Kurd Kurdan nekujin ama ki nekujin Araba hevdû kuşin lê devletê xwe çêkirin PKK vê gotina Serok Barzanî ji bo berjewendiya dagirkera bikartînin û ew gora vê jî kavê Kurda bikujin heta ji dest bêjê vê bikujin lê em jî bêjin em Kurd Kurda nakujin li gora min ez hurmet û rêzê jî gotina vê biryara Serok Barzanî dikirin lê divê ev bêguherandin em Kurd Kurdên ku welatê xwe di parêzin divê hevdin nekujin nege em Kurd Kurda nekujin Kurdê ku welatê min dixwazin ji min bigir û bidin Tirka Kurdên ku berjewendiya Tirka ser a Kurdar digirin ez ê hemberî wan çi bikim bi demokrasiyê ev mesele hal nabe PKK ketiyê başûrê Kurdistanê ku dewletên dagirkera xwistinê û heta hebir yek însanekî wan jî bimîne wê dernekevin em mecburin helbetê vê kiryara vê bûyera Serok Barzanî ez hurmetê jê dikirim rêzê lê dikirim lê hemberî PKK bê şer PKK ew ê tûcarî başûrê Kurdistanê neterkîne ji ber ku dagirker naxwazin baş e berdewamiya van êrîşan mamosta Bûbê berdewamiya van êrîşên PKK li ser xaka herêma Kurdistanê ku herêmeke azad e serbixwe ye xwedî serwere dezgehên wêniyê fermî hene berdewamiya van êrîşan wê çi metirsî li ser qewareya herêma Kurdistanê çê bike niha ji bona em tiştekî îzah bikin divê em berî wê çik bûyer û kiryar bûnin wan ber çavê xwe wana bibînin û li gora wê tevgerin niha li Bakurê Kurdistanê berî ku PKK dest bi şerê çekdarî bike mesela Kurdî gelek pêş veçî bû welatparêzî şoreşgerî gelek pêş veçî bû zimanê Kurdî roj bi roj zêde bû milletê Kurd ew kesê ku raza bûn ji xewan mirinê hemû şiyar bûn bi milyonan bi ser hezaran însan ketin nava tevgerê Kurd û Kurdistanî ji bo welatê xwe tekoşîn dan xewat kirin şehîd dan cangorî bûn lê çi bû piştî şerê PKK'ye dest pê kir qaşo wî şerî kir ku Bakurê Kurdistanê tû tevger neman yani xwedê ez bêjim neman bira şaş nefhem bi nav henin bi nav niha jî gel Bakurê Kurdistanê 15-20 derxistinê me henin ez hurmeta hemiya dikim şkinî PKK lê nika tişkî bikin ew wê rêhal kirin vê armancê li gora vê biryara ku Bakurê Kurdistanê çawa hal kirin niha li başûrê Kurdistanê ronîyak vê ketiye çîrak pê ketiye azadiya ji bo Kurda çêbûye divê azadiyê de Kurd xwe rehet dibînin ser axa xwe yê zimanê xwe dî peyvin li gora adetê xwe dijîn dixwaz û gav bi gav ber serxwebûnê darin serxwebûna Kurdistanê tê watayek û Ereb, Ecem û Türk wenda bikin
سرخبونا Kurdistanê pêncî xelaskirina 5 milyon insanî ne tane mesela başûr e. Eger tenê başûr va Türkiye deyê nedikir, İranê deyê nedikir, Iraqê deyê nedikir. Mesela ew agirê azadiya Başûrê Kurdistanê pêketiyê ew ê roj nava hemû Kurdan de bela dibe bûyê Kurd şûnû dibûn welatbarî ji bona vê armancê vê bîr û baweriyê bikujin PKK ew ê li Başûrê Kurdistanê her güre xerabiyê bikin da wêdirê bibe gotina çalî jî ev e ku PKK bi destê dijmin dixwazin ew û başûr bên hemberî hevdû şerrê hevdû bikin da gotekî şer bikin ev şer dikare di hinek wara di ziyanek mezin ev ê bide Başûrê Kurdistanê lewra jî hikûmeta me Serok Barzanî yani gelekî aramî û bi fikir tevdigerin netîce ve çabilgor min bê şer PKK Başûrê Kurdistanê natekin. بله gelek spas ji bo mamosta nivîskar Bûbê Eser ji Swêdê tu mêvanim bû gelek spas ji bo beşdarbûna te. Gelek spas bû jî.